Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Ez Zibêr Zênal im, ez ê her roja çarşemê di rêya bernameya Pendê re bibim mêvanê we. Pend weke navê xwe ye wê xurû û pendên kurmancî bin. Helbet li gel şiroveya wan û dever û herêmên wan pendan. Ez bi hêvî me ev bername bi dilê we be, careke din dem baş û em dest bi penda bikin. Berî em dest bi penda bikin do 21 Adarê bû sersala Kurdî û sibe jî bi xêr wê rojiya misilmana be, ez pîroziyê ji heme guhdar û bînera re dixwazim. Penda yekem, Dahola bê zirne. Dahola bê zirne. Wateya wê, di tiştê kêm de tê gotin, weke bajarê bê dikan. Pendeke din, Deqliçî hev bûn. Deqliçî hev bûn. Wateya wê, bi hev re şer kirin. Bi hev helperikîn. Pendeke din. Dara murada ye. Dara murada ye. Wateya wê. Berê bawer dikirim bi dara murada. Wê keç û xort pelek bi şaxê wê darê vekirina û lava dikirin ji bo wan bi evîndara wan şa bikin. Pendeke din. Dara bê bere. Dara bê bere. Wateya wê, ew kesê ku qencî û xêr ji dest dernakeve. Weke dara bê berhem. Pendeke din. Dar bi berê xwe pesindar e. Dar bi berê xwe pesindar e. Wateya wê, dara bê ber hejikek vala ye. Pendeke din. Dar tune ba lê naxe. Dar tune ba lê naxe. Wateya wê, kes bê kêmayî tune ye. Kes tune nav nayê ser. Pendeke din. Dar bikeve her kes bi virê xwe lê diceribîne. Dar bikeve her kes bi virê xwe lê diceribîne. Wateya wê, Ew kesê xurt ku kêm dikeve her kes dikare pê. Dibêjin gur pîr dibe, dibe qeşmerê sahan. Pendeke din. Darê ji qurm de nebir. Darê ji qurm de nebir. Wateya wê, navbera xwe û dijbirê xwe neke qutbirî. Rêya lihevhatinê vegerî bihêle. Rêya lihevhatinê û vegerê bihêle. Pendeke din. Darê xwe danî. Darê xwe danî. Wateya wê, Ji xurtiya xwe û paya xwe daket. Pendeke din. Davêje lê geletê. Davêje lê geletê. Wateya wê, cûgê xwe yan kabê xwe go davêje çewt tê. Ne daxwaza xwediyê xwe tê leystikê. Pendeke din. Dawa wî lê gerand. Dawa wî lê gerand. Wateya wê, ew şermezar kir. Ew cerisand. Kêmaniyê wî eşkere kirin. Pendeke din. Dawiya wî derket. Filankeso dawiya wî derket. Wateya wê eşkere bû ku kesekî xerab. û pîs e. Pendeke din. Daxek li destê xwe da. Daxek li destê xwe da. Wateya wê ku yek biryar bide ku nema karekî bike, destê xwe dax dide. Ji bo soza xwe ji bîr neke. Weke ku çixara terk bike. Pendeke din. Daye çolê. Filankeso yan filankesê daye çolê. Wateya wê, rêya rast berdaye. Kar û finasên çewt dike. Pendeke din. Defa hewarê ye. Filankeso yan filankesê defa hewarê ye. Wateya wê, ew gundiyan radike û wan tûj dike. Ji bo herin talan vegerînin. Pendeke din. Deftera wî dagirt. Filankeso deftera wî da girt. Wateya wê, biryar da ku wî bikuje. Pendeke din. Dehê te li ser nehê wî. Dehê te li ser nehê wî. Wateya wê, ev gefa minetavêtin e. Mineta wî davêje. Ya te jî li ser ya wî. Pendeke din. Dengê te here Xwedê. Dengê te here Xwedê. Ev lava ye. Lava dikim ku Xweda dengê te bike û armanca te bi cih bike, bi cih bîne. Pendeke din. Dendik jê derxist. Dendik jê derxist. Wateya wê. Ew mijar bi zelalî şirove kir. Weke tu sîskê qawûn jê derxe, yanî telik, û amade bike ji xwarinê re. Pendeke din. Dengê sifir jê anî. Dengê sifir jê anî. Sifir lajwerdeke dengek xurt jê derdikeve. Lê xist ta ku dengekî bilind jê derket ji zora êşê re. Pendeke din. Deqarû ye. Filankeso yan filankesê deqarû ye. Wateya wê rûşûştî ye. Bêfihêt e. Pendeke din. Deqnanos e. Filankeso deqnanos e. Wateya wê ev qehremanekî bêol e. Di dîroka kevnar de navê wî heye. Pendeke din. Deqê wî mîr rabûye. Deqê wî mîr rabûye. Wateya wê di leystika kaban de her yek deqê wî heye, çaxa davêje û mîr radibe, ew qezenc dike. Pendeke din. Deriyê wî vekiriye. Filankeso deriyê wî vekiriye. Wateya wê. Comerd e. Nanda ye. Deriyê wî nagire li ber mêvana. Deriyê xwe nagire li ber mêvana. Pendeke din. Derbê cihê xwe girt. Derbê cihê xwe girt. Wateya wê, êşa wî lê ket û pê ve ma. Pendeke din. Derb lê hatine. Derb lê hatine. Wateya wê, keys lê hatine. Şans e û dibêjin lêhatin ji jêhatinê çêtir e. Pendeke din. Dermanê. Pîço ye. Dermanê pîço ye. Wateya wê dermanekî çare jê tune ye. Pendeke din. Derewên wî bi bask in. Derewên wî bi bask in. Çilo? Ango difirin. Zindî ne. Wisa Xwedî zane wan bêje. Pendeke din. Derewên wî bi rê ve diçin. Derewên wî bi rê ve diçin. Wateya wê hinga xweş dibêje. Zindî ne, mirov wan bawer dike. Bi dîwaran ve hildikişin. Ev ê wilo derewîn heta ew derbna ji xwe yeqîn dike. Pendeke din. Derba kora ye. Derba kora ye. Wateya wê dibêjin lêxistina kora gelkî dijwar e. Pendeke din. Derî li ber hatiye girtin. Derî li ber hatiye girtin. Wateya wê, çi karî dike, çi karî dike têk diçe. Nema dizane çi bike. Serê ta li ber winda bûye. Em ê herin weşana zindî û bêçina me ji me re hatine. Merwan Ehmed silava ji me re dişîne. Diyala Elî, Mamoste Diyala, biraziya me, dembaş mamoste, destê te sax be. Spas mamoste Diyala, ez gelkî kêfxweş im ku tu beşdarî bernameya me dibe. Em cardî vegerin penda. Derî li xwe dara. Derî li xwe dara yanî girt. Wateya wê, ji tirsa re derî li xwe girt. Bendeke din. Deriyê xêrê jê re vebe. Deriyê xêrê jê re vebe. Ew jî lava ye, dua ye. Ev lava ye, dixwaze ji Xwedê xêrê jê re bişîne. Pendeke din. Dermanê te li cem min e. Yek ji yekî re dibêje dermanê te li cem min e. Wateya wê. Ev gef e. Dibêje dermanê pîskirina te li rex min e. Tê ana xwe bibîne. Pendeke din. Desmala ser desta ye. Filankeso yan filankesê desmala ser desta ye. Wateya wê, cansivik e. Sernerm e. Pendeke din. Dest sivik e. Filankeso dest sivik e di karê xwe de. Wateya wê. Karkerekî zîrek e. Ji yê diz re jî dibêjin destsivik e, zû diziyê dike. Pendeke din. Destdirêj e. Filankeso destdirêj e. Wateya wê desthilat û serdest e û ji yê diz re jî tê gotin. Pendeke din. Destê wî li ser dilê wî ye. Destê wî li ser dilê wî ye. Çima? Wateya wê bendewar e, bi tirs e. Nizane wê xêr be yan şer be. Pendeke din. Destgirtî ye. Filankeso destgirtî ye. Wateya wê kunûj e, destreq e, xesîs e. Pendeke din. Destê Xweda li ser serê te be. Destê Xweda li ser serê te be. Wateya wê, ev sûnd e. Dema yek yekî dide sûnd, Destê xwe datîne ser serê wî. Pendeke din. Destê xwe jê şûşt. Destê xwe ji filan mijarî şûşt. Wateya wê. Jê bêhêvî bû. Nas kir ku nema vedigere, nema vedigere destê wî. Pendeke din. Destê xwe bi xwe bigire. Yek ji yekê re dibêje destê xwe bi xwe bigire. Wateya wê ev agahdarî ye. Destê xwe dirêj neke bal min. Pendeke din. Destê xwe pê nekir. Ebeden destê xwe pê nekir. Wateya wê nexwest lê bide. Nexwest gilêx. Pendeke din. Destê xwe xistiye qirka min. Filan keso destê xwe xistiye qirka min. Çima? Wateya wê zordariyê li min dike. Dozek wî li min heye. Lê yefşê nade min ku ez jê re pêk bînim. Em ê cardî vegerin weşana zindî û bêçina me ji me re hatine. Mistefa Osê. Mistefa Osê dibê rêz û silav mamoste, spas mamoste Mistefa em spasiya te dikin. Careke din em ê vegerin penda. Destê wî zêr dibire. Destê wî zêr dibire. Çima? Wateya wê sazkar e. Pîşekarekî zana û destsivik e. Pendeke din. Destê wî dar girtiye. Filan keso destê wî dar girtiye. Wateya wê gihaye kar bike. Bûye zilam. Dikare xwe xwedî bike. Pendeke din. Destê xwe li sînga xwe xist. Yek, bes ku bixwaze tişkî bike, destê xwe li sînga xwe dixe. Wateya wê çi ye? Biryar da ku daxwaza te bi cih bike. Pendeke din. Destê xwe naxwe Ava sar û germ. Destê xwe naxe ava sar û germ. Em ji kê re dibêjin? Wateya wê yê ku kar nake. Rewşa wî ya aborî xweş e, tiştekî nake. Bendeke din. Destê min dixure. Kengî em dibê destê min dixure? Wateya wê? Kurd dibêjin gava destê merov dixure wê pere bên dest merov. Bendeke din. Destê bin kevir e. Filan keso destê wî destê bin kevir e. Çir e? Wateya wê? Ez nikarim alîkariyê bikim. Kî nikare alîkariyê bike bi kesî re dibê destê me li di bin kevir de ye. Bendeke din. Destê min lê nagere. Destê me li filan kes yan li filan kesê nagere. Çima? Wateya wê ez qêmîş nakim zirarê bigihînimê yan ez lêxim. Bendeke din. Destê xwe deyne ser dilê xwe. Yek ji yekê re dibêje destê xwe deyn ser dilê xwe. Wateya wê, bi rastî bipeyive. Derewanek bi rastî bêj. Pendeke din. Destvala derket. Filan keso destvala derket. Wateya wê, hewldana wî, xebata wî bê sûd derket. Pendeke din. Destê min mêzên e, terazo ye. Destê min mêzên e, çilo? Wateya wê, terazo ye. Ez çi terazo dikim, yek û yek e. Ez dilpak im. Pendeke din. Destê xwe xistiye bin serê xwe. Filan keso destê xwe xistiye bin serê xwe. Çima? Wateya wê, karê wî bi rê ketî û tekûz e. Bi rê ketî û tekûz e. Tiştek di bala wî de tune ye. Pendeke din. Destê xwe jê kişand. Destê xwe ji filan mijarî kişand. Çima? Wateya wê, têkiliya xwe ji wê çîrokê, wê kêşeyê birî. Xwe jê derxist. Pendeke din. Destê min li newqa wî nayê hev. Destê min li newqa wî nayê hev. Wateya wê, ev kes desthilat e, xwedan êl e. Pişta wî heye. Ez nikarim wî birûxînim. Ez nikarim pê. Pendeke din. Dest di ser dest re heye. Dest di ser dest re heye. Çilo? Wateya wê, helbet di vê jiyanê de maldar hene û xizan hene. Mêr hene û qelsmêr hene û gelek tiştê wilo hene. Pendeke din. Destan nebir erdê venexwar. Destan nebir û erdê venexwar. Ev bi ku çû? Wateya wê, ev bi ku de çû? Winda bû. Pendeke din jî heye, dibê bû xwê û heliya. Bi ku çû em nizanin. Pendeke din, destê xwe lê berdaye. Filan keso destê xwe lê berdaye. Wateya wê, sînor derbas kiriye. Gelekî pera û mal belav dike, xerc dike. Pendeke din, destê xwe lê girtiye. Destê xwe lê girtiye. Mal girtiye, bernade. Ew dijî ya berî wê ye. Xesîs e. Pendeke din, destê tu nikare jêke ramûse. Dibê destê tu nikare jêke ramûse. Wateya wê, divê yek xwe û hêza xwe nas bike. Xwe nexapîne. Pendeke din. Destê wî kin e. Filankeso yan filankesê destê wî yan destê wê kin e. Wateya wê, nikare armanca xwe pêk bîne. Pendeke din. Destê wî ne paqij e. Filankeso destê wî ne paqij e. Û mero dibê filankesê jî destê wê ne paqij e. Wateya wê. Diz e. Karê wî yan ê wê ne paqij e. Ne tekûz e. Pendeke din. Destê wî pîroz e. Destê wî pîroz e. Wateya wê çi karî dike armancek baş dide. Fêde dike. Pendeke din. Destê te ji te re. Mirov ji yekî re dibêje destê te ji te re. Wateya wê. Tu çi diki bik. Tu aza ye. Pendeke din. Destfereh e. Filankeso destfereh e û filankesê destfereh e. Wateya wê comerd e. Destvekirî ye. Pendeke din. Destek li pişt yek li pêş. Derbna ku yek tê mero dibê hat destek li pişt û yek li pêş. Wateya wê çû bazirganekê bike vala vegeriya tiştek bi xwe re nanî. Bendeke din. Dest û lingê min e. Filankeso dest û lingê min e. Bav ji lawekî xwe re dibêje. Wateya wê, ew ji kurê karker re tê gotin. Alîkariyê bi bav re dike. Pendeke din. Destê bi tenê deng jê nayê. Destê bi tenê deng jê nayê. Bi erebî jî wilo tê gotin. Îd wihdê ma bitseffiq. Wateya wê, ev di gelek zimana de heye. Pend e. Ango merov bêxweda dibe lê bêxwedî nabe. Pendeke din. Dest rêya dev nas dike. Dest rêya dev nas dike. Wateya wê, her yek berjewendiya xwe dizane. Her yek rêya qenciyê jî zane. Pendeke din. Destê wî li ser dilê wî ye. Filan keso destê wî li ser dilê wî ye. Wateya wê. Bi tirs e. Nizane wê çi bibe. Pendeke din. Destek bi zor yek bi xweşî. Destek bi zor yek bi xweşî. Wateya wê. Ev yek ê navciyekê bike. Di do pev diçinin û yek çû navcî bike. Wana navcî bike. Vî şêweyî bi kar tîne, geh sist dike û geh zewr dike, hinkî dijdîne. Ji bo wan li hevdu bîne. Pendeke din. Destê xwe dide serê xwe. Filan kes destê xwe dide serê xwe. Wateya wê, ez te haydar dikim. Ez ne hênik im. Tu nikare barê min hilîne. Hayê tişte hebe. Pendeke din. Destê mêra ne weqî û mêzên e. Destê mêra ne weqî û mêzên e. Wateya wê, heger mêrxasek destê xwe bi kar bîne, li yekî bixîne, kes nizane zirara wê zirara wê lêxistinê çiqas e. Mero nizane bê wê çi bi serê wî rebenî bîne. Pendeke din. Destê westiyayî li ser zikê têr e. Destê westiyayî li ser zikê têr e. Ev rast e. Ê go kar bike wê têr bixwe û bileks. Pendeke din. Dev dixwe çav fihêd dike. Dev dixwe çav fihêd dike. Kengî? Filano çavê wî girt yan çavê wî dagirt. Ango bertîl dayê. Wisa jî çaxa yê bertîlxur kesê ku bertîl dayê dibîne fihêd dike. Pendeke din. Dev tiliya xwe kir. Filankeso yan filankesê dev tiliya xwe kir. Kengî? Gelekî poşman bû. Yan ji nişkê ve nûçeyek bihîst. Ji bo wilo dev tiliya xwe kir. Pendeke din. Dev nedayê. Dev nedayê. Wateya wê guh lê nekir. Xwe jê re dananî. Pendeke din. Devê wî giha pişt guhê wî. Devê wî yan devê wê giha pişt guhê wî yan guhê wê. Hinga keniya ku yek gilkî dikene, mero dibê devê wî wextî bigê pişt guhê wî. Pendeke din. Devê wî şikest. Devê wî şikest. Kengî? Tirsiya. Bobelatek mezin û xemgîn dît. Nema karîbû bipeyive. Ev gelek derba wilo çê dibe di mirinê de. Pendeke din. Devê wî li malê wî venabe. Gelek hene devê wî li malê wî venabe. Wateya wê çirûk e, xesîs e, malê xwe naxwe. Nikare malê xwe bixwe. Belê li mala hevalan bi qasî di duwan dixwe. Pendeke din. Divê devê xelkê nedoxîna merov e. Devê xelkê nedoxîna merov e. Wateya wê ma kes kare devê xelkê bigire yan girê de çi bibêje bela bêje. Pendeke din. Dev ji zirna sor berdaye bi ebced girtiye. Ê mitirb dev ji zirna sor berdaye û bi ebced girtiye çûye elifbê li cem mele bielime yan Quranê. Wateya wê ev yê mitirb û zirnevan ji kurê xwe re dibêje. Çaxa kur çûbû ber mele Quranê bixwîne. Pendeke din. Devê xwe xistiye qirikê. Devê xwe xistiye qirikê. Wateya wê, pera jê distîne. Pera jê dixwaze û jê distîne jî. Pendeke din. Devê xwe xist guhê wî. Filankeso yan filankesê devê xwe xist guhê wî. Kengî? Gotinek bi dizî jê re got ji bo deng nere kesî. Pendeke din. Devê vekirî mêrga mêşa ye. Devê vekirî mêrga mêşa ye. Ji xwe devê vekirî wê mêş têkevnê. Wateya wê weke ku bêje dev sist e. Bêkêr e. Nikare mêşa ji ser xwe bifirîne. Pendeke din. Devê wî ji ser xwe gerand. Devê wî ji ser xwe gerand, xwe jê xelas kir. Wateya wê ew haj kir. Qirka wî şil kir. Dirav danê. Guhdar û bînerên hêja heger pendên li cem we hebin û hûn ji me re bişînin name û wateya wa jî deynin em ê bi navê we bixwînin. Û heger hûn guhdarî me dikin û pendek min got û li cem we li devera we newlo tê gotin, hûn karin ji me re deynin û bêjin em spasiya we dikin û em ê fêdê û sûdê ji hevdu bigirin. Pendeke din. Berî gem herin penda Berzanî Fêsal Ebû Mesûd ev hevalekî herdem bi me re ye. Em gelekî spasiya wî dikin, dibê mesa el xêr, spas ji te re. Mamoste Berzanî tim hevalê bernameyê ye û hevalê êzgeha bûyerê jî. Devê wî tiştekî dibêje û dilê wî tiştekî. Devê wî tiştekî dibêje û dilê wî tiştekî. Wateya wê, dudilî ye, qulopazî ye, keysbaz e, yanî gehuloyî gehuloyî. Pendeke din. Dev li zimanê xwe kir. Filankeso dev li zimanê xwe kir. Kirî peyvek çewt bi lêv bikira belê xwe girt û negot. Berî bêje dev zimanê xwe kir. Pendeke din. Devê wî nakeve hev. Hinek hene devê wa ebeden nakevin hev. Wateya wê gerrar in. Lewlewok in. Pirbêj in. Sekin li wa tune. Radyo çi ye? Pendeke din. Devê wî şor kir. Devê wî şor kir. Wateya wê hinek pere danê. Wextêk mirov pera didî yekî, mirov dibê me devê wî şor kir. Wilo em gihan dawiya xeleka xwe. Em gelek spasiya guhdar û bînera dikin û spasiya hevkarê xwe Merwan ser kontrol û Şêrîn li ser weşana zindî. Ez Zibêr Zînal im. Heya xelekeke din û grûpek ji pendên din, hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.